Temaşevanê Xelî TV dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê xelekê de mijara me Rojavayê Kurdistanê ye. Bi taybet Rojavayê Kurdistanê ez ê behsa hin kesayetiya bikim, hin rêxistina bikim û mijar wê xweş be. Piçekî rexne jî tê de ye, piçekî qerf û henek jî tê de ye. Wek hûn dibêjin mîzah jî tê di vê xelekê de heye. Lewra fincana qehwa we dibê hazir be û biraderê me yê Apoçî jî piçekî wilo xwe hazir bikin ji tiştê ku ew ê bibînin û bibîzin di vê xeleka hanê de. Em dest pê bikin. Maşallah ji Xwedê re Mihemed Salawat rêxistina me, tevgera me a demokratîk, Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, civîna xwe ya asayî li dar xist di navbera 18 û 19 Oktoberê, Cotmehê, li bajarê Essen li Almanya û behsa gelek tişta kir. Lê mijara sereke a Partiya Yekîtiya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê û mijara xebata wanî sereke li Almanya û li Ewropa azadiya fîzîkî a Serokê Newewî tiştekî derdê Dêrikê û Dirbêsiyê û Amûdê û Efrînê tune, azadiya fîzîkî a Serokê Newewî û karê xwe û xebata xwe û tiştê xwe terxan dikin, tekez dikin ji bo vê mijara hanê, vê mijara stratejî. Sibe Serokê Newewî derkeve azadiya wî ya fîzîkî, Efrîn vedigere, Efrîn rizgar dibe, Kurdistan rizgar dibe, Amûdê û Dirbêsiyê û Dêrikê rizgar dibe, problemên Rojavayê Kurdistanê hemû çareser dibin. Ev problemê hanê hemû girêdayê azadiya fîzîkî a Serokê Newewî. Serokê Newewî 20 sal, 20 sal li Rojavayê Kurdistanê, li Sûriye û Lubnanê azad bû ji aliyê fîzîkî, distî wî dirêj bû, zimanê wî dirêj bû, nigî wî dirêj bû, ê dikuşt, dikuşt, distê xwe davêşt kî li gorî kêfa wî, kesek jêr nedigot na, azadiya wî ya fîzîkî bi encam bû. Û problemê Kurda hebûn, kêşeyê Kurda hebûn, derd û janê Kurda hebûn, tiştekî Kurda çareser nebû. Tersî vê, tersî vê, problemekî sereke û stratejî li problemê Kurda zêde bû. Azadiya fîzîkî a birêz devgirêz Xapo derdê Kurda zêde kir, êşa Kurda zêde kir, kuştî û birîndarê Kurda zêde kir, sêwî û yetîmê Kurda û jinbiyê Kurda zêde kir, wêrankirina gund û bajarên Kurda zêde kir. Ev ya ev Xapo ne azadiya wî ya fîzîkî bi kêrê gelê Kurd hat û ne girtina wî ya fîzîkî bi kêrê gelê Kurd hat. Derdê PYD, derdê Ebdulselam Mistefa û heval Beşîr û heval Fuad û heval Hisên Feqe û heval nizanim kî û heval Zuhal, derdê wan, kula wan, jana wanî zirav azadiya fîzîkî a serokatiyê. Ê Ebdulselam Mistefa di 1996 de li Şamê li gel Serokê Newewî li gel fîzîkî Ebdulselam tu çi dixwaze gozê herim malê got her. Her malê. Ebdulselam ez bînim bîra te, ez bînim bîra te cara didwa got te dev ji PKK berda. Cara ewil dema te hat girtin, cara didwa te dev ji PKK berda. Wê çaxê serok azadiya fîzîkî bû, ji te re ne derd bû, ji te re derd bû ku tu dev ji PKK berde. Û tu hatî malê û piştre tu vegeriya û min berê behsa Ebdulselam kirî, xem nake ez ê carekî din jî behsa wî bikim, xem nake. Yanî di xeleka derbasbûyî de min behs kir ku tu diplomasiya PYD nemaye bi emr û talîmatê PKK. Sifir, tune, tiştek tune. Kar û xebatê PYD têkilî, peywendî bi medya Ewropî re, bi naskirina xelkê re, bi parlemanê Ewropî tiştek nemaye. Hemû felc bîye, karê wan maye azadiya fîzîkî a Serokê Newewî ji xwe re lê birin. Çi ferq û cudahiya li navbera PKK wekî PKK û vê partiya hanê û dibêjin tu eleqeya me tune ye, tenê em îdeolojîk olarak em fikrê Apo diecibînin, fikrê Apo diecibînin. Tu yanî tu ferq tune ha, tu ferq û cudahî tune. Dirûşmên civînên Apoçiya yek kadroyên di nava wê civînê jî kadroyê Bakurî jî hebûn. Kadroyê Bakurî di nava civîna wan jî de hebûn. Civîna PYD'ê. Ji ber xwe fedî nakin. Şerm nakin, şerm nakin. Hala me fêm kir, me fêm kir. Ebselam feqîrê Xwedê yanî sertefîk jî xelas nekirî. Hevalê Beşîr ew ê ku grovera spî midanîbû, reng rengîn midanî ser serî wî wilo tîrek wilo ji jor de li aliyê vî alî li aliyê kêlekê aliyê rastê bû çepê bû vî alî bû raştî poster sekinî û ew tiştekî feqîrê Xwedê ji hev dernaxe yanî. Qalkê vala yî tu lê dinêrî tu dibê ya we vî qerasê zilama gi biaxive wê çi cewher jê biherikin. Lê vala yî di emrê xwe de pirtûkek nexwendî. Ne pirtûkê serokatiyê, ne ê rêbertiyê, ne ê dizanim çi. Ne ê onderlîk, ne ê qûnderlîk. Tiştek nexwendî. Tiştek ha. Ebdulselam tiştek di emrê xwe de kitêbek nexwendiye. Pirtûkek nexwendiye. Ji hevdû dernax, em ê bêjin dernaxin. Lê ew xwelîserê Fuad Omer ku hatibû Ewropa, Polonya, qaşo bijîşkî dixwend, textorî dixwend. 4 sal, 5 sal li Polonya xwendî. Ew Fuad Omer jî qey ji xwe fêm nake. Ew ê ku radêje kamîrê û Hisên Feqeh şêwekar û helbestvan, ez ê behsa wî bikim, ez ê dosya wî jî vekim ji we re. Ji bo hûn wî nas bikin bê çi deqê kabayî, bê çi deqê xarayî, bê çi sextekarî. Ya ev rêxistina hanê mere navê bike Partiya Sextekariya Demokratîk, ne Yekîtiya Demokratîk. Hingî kesayetiyên sexte û xwefiroş û dogmatîk û kole Ti eleqeya wan ne bi demokratîk, ji demokratîk rakin dogmatîk deynin. Partiya Yekîtiya Demokratîk. Partiya Yekîtiya Dogmatîk. Wek hev. Demokratîk rakin, dogmatîk deynin. Partiya Yekîtiya Dogmatîk. Bi vî rengî mere dikare rewşa wan şirove bike. Ji dêvla bifikirin standekî li ştandekî wekî xelkê me yê Almanya diaxivin yanî ştandekî li pirtûk pêşengeha pirtûka a navnetewî a Frankfurtê ev 10-12 sal xwelîseriya we ya demokratîk heye hûn nefikirîne 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 50,000 dolar yan jî euro hûn xerc bikin ji bo ku salane Rojava di hundirê pêşengeha pirtûka a Frankfurtê hebe. Nivîskarên Kurd, rewşenbîrên Kurd dema ku biçin rêya xwe bi beşê Rojava di pêşengeha pirtûka bixin. Ev ne meraqa Hisên Feqeyê, ne derdê Hisên Feqeyê, ji xwe ne derdê Beşîrê Ebselam Mistefayê û ne derdê navê wî çi ye Fuad Emerê yanî. Xwelîser no ji dêvla divê çalakiya navneteweyî de ku dinya hemû mezintirîn pêşengeha pirtûka di dinyayê de we ev 10 sal her salane sal ew qas hûn para dirjînin, hûn para mesref dikin vala li tiştên bê mane, bê wate, bê ancam hûn lê mesref dikin we li pêşengeha pirtûka a Frankfurtê we mesref bikirana ji we re neçêtir bû. Ne reklam, yanî wê reklamê jî ji we re baniya, xelk jî nivîskarê Kurd, rewşenbîrê Kurd ê diçûn wê pêşengeha hanê wê rêya xwe bo jî bixistan. Helîmo çû wê derê pirtûka wî hatî çapkirin, hin nivîskarê din wê rêya xwe bi beşê Rojava bixistana li pêşengeha pirtûka xwe pê bidîtana. Xwe pê bidîtana ku ev beşê hanê beşê Rojavayê. Heqase hûn ji xwe fedî nakin. Lo zû hat qey ji xwe fedî nake. Tu pere mere xerc dike li ser Festîvala Navneteweyî a Kobanê a nizanim çi. Hemû vala ha. Tu encam tune. Tu wilo xwe bi xwe. Wê çend kesên Sûrî bînin, çend kesên Ereb bînin û tu di nav medya Ereb de kesek ne behsa Festîvala Kobanê dike, ne di nav ne di nav medya Elman de, ne di nav medya Ereb de bêdeng heqwasa sal, heqwasa pere tê xerckirin û vala. Tenê ji bo ku wilo zûhat were û ji erebê derkeve û herin pêşwaziya wî û silav lê bikin qaşo mêro betlê film e. Festîvala kurtefilma a navneteweyî a Kobanê. Birê min ne vî rengî ne vî rengî. Ti reklam ji doza xwe re bike, ti reklam ji bajarê xwe re bike bi şêweyekî profesyonel. Ya ev kesê ku yanî ev pereyê ku tê xerckirin, ev pereyê tê rijandin bi ku diçiye? Çawa diçe? Bi ku diçin didin nivîskarên wilo sexte, rojnamevanên sexte, ê bêçare. Ya yanî ez fêm nakim evana bi çi mejî difikirin. Ti mejiyekî wilo stratejî ji bo doza Kurd, ji bo mafê Kurd, ji bo projeya Rojava tune tune. Tune yê li cem wan. Pêşengeha pirtûka a Frankfurtê hiştine, hatine ji min re wê çalakiyekî li dar bixin ji bo azadiya fîzîkî a Serokê Newewî. Da ez ji xwe re li wan binerin, binerin bê van van qeşmerê hanê bê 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 çi çi cewher diaxivin ji xwe re li wan binerin. Ji bo azadiya Rêber Apo ev demeke dirêj e em haziriya dikin. Yani çalakiyekî navendî merkezî hemû Ewropa li Kolnê 8 meha 11 ya azadiya fîzîkî a Rêber Apo dixwazin. Wext hatiye ku a Rêber Apo ji zîndanê derkeve fîzîkî di nav gelê xwe de jiyan bike. Berê gelê Kurd Ev zêtirî 25 sala di zindanê Tirkiyê de ye. Ev rêberê dawiyê gelê Kurd di tesîra Îtîfaqiyê Lozanê de mayî. Em ji bo Lozanê bişkînin, ji bo aştî di herêmê de û li Kurdistanê, ji bo rizgarkirinê gelê Kurdistanê pêwîst çi dibe pê kirin ji bo azadiyê Rêberê Gul Kurd em bikin. Di 80 mehê navnetewî, hêzên mafê mirovan, saziyên her kes dizanê pirsgirêkê gelê Kurd bê azadiyê Rêberê Kurd pirsgirêk çareser nabe. Dîl hatî girtin ji ber pirsgirêkê Kurd çareser nabe. Ji ber wê em tevayî bangawaziyê xwe ji bo hemû gelê Kurdistanê, ji bo Kurdên Rojava tevayî li Kolnê 80 Bi can, bi xwîn, em te re ey serok. Bi can, bi xwîn, em te re ey serok. Ritma ritma muzîka anafe jî eynî û li gorî dengê wan dihatî. Tiring, şiring, biring, diring, diring, hiring, biring, qiring, firing, tiring. Eynî li gorî ritma dirûşmeyê wan. Bi can bixwîn, bi terene ey Apo. Wala ê sinê bi can bixwîn, bi terene ey Apo. Hemû derew ha. Apo jî dizane. Apo jî dizane vana derewa dikin. Ma Apo Ebselam nas nake. Bi can bixwîn bi te re ne ey serok çi kur te Ebselam am te nas dike tu çawa ji tu dixwest ji nav PKK'ê bireve. Can bixwîn em te re ey serok çi ye yani. Te û ew ê din Fuad Umer dema hat Ewropa çawa ketibû tayê bi çi rengî jina xwe û zarokê xwe bigihîne xwe û çi qeyse pere kir û çi qeyse mijûl bûyîn ya em defterê wan vekin dawî lê nayê. Fuad Umer ez me behsa Ebdselam kirî guneh e ez zêde defterî venekim yanî. Guneh bi rastî guneh yanî rebenekî Xwedê ye çi defterî vekim. Ya çi tê heyî tiştekî wilo girîng tune ye vê ku wilo wî dibînin hevalê Beşîr hat û hevalê Beşîr çû û ava çema Miçiqî û ava kaniya Petexê ji wan heye bê nizanim çi ye. Hevalê Beşîr ê bi vî rengî ê wekî Binyat û Beşîr ji PKK'ê razim qelafet û qalik vala tune reben vir de here vir de here. Tune yanî bê îrade, bê qerar, bê xwe nawestînin, xwe pêş naxin, naxwînin. Bixwînin jî di çerçoveya rêxistinê de dixwînin. Tune ne yanî. Deynin alîkî Fuad Omer gelê me yê Bakurî belkî gelek kes heta ev ê kesê ku li Ewropa vî camêrê hanê nas nakin. Ev ya ji Efrînê ye. Çû li Polonya 5 sal xwend, 4 sal 5 sal xelas nekir. Bijîşkî textorî xelas nekir. Dîsa vegeriya li wê derê PKK nas kir. Li Sûrî PKK nas nedikir. Bavê wî, bavê ev Fuad Omer, Berzo Muhammed, Berzan Muhammed, navî Berzan. Endamê partiyekî Kurd, Partiya Kurdê Sûrî endamê wan bû. Endamê Komîta Navendî bû, polîtîk bîro bû, tiştekî vî rengî. Xwişka wî Sînem Mihemed li li Washingtonê nûnera Xwelîseriya Demokratîk e. Ewa ku li ber asansêrê diçû Tom Barak û bi Şîbanî re dixwest têkeve danûstendinê. Ev ya Fuad Omer dema ku perçebûn li PYD ket, serokê ê PYD ê destpêkê ji Efrînê bû. Kadrokî PKK bû, subay bû di artêşa Sûrî de, reviya û hat tevlî PKK bû ji gundê Hec Xelîl, navî wî Kemal Şahîn, navê wî kot Kemal Şahîn bû, ji PKK, ji PYD qut bû. Dema ku di artêşa Sûrî de bû, ez texmîn dikim kolonêl bû yanî albay bû di di artêşa Sûrî de reviya û tevlî PKK bû. Subay bû ka bê çi ritba wî çi bû. Serbaz bû yanî ne ne leşkerekî normal bû ne wekî Ebdulselam bû yanî. Xwedî tecrübe, tecrübeya eskerî Kemal Şahîn tevlî PKK bû û di nava PKK de ma. Dema PYD çêkirin, dema PYD çêkirin, pêşniyaz kirin ku Zerdeşt Haco bibe serokê wê Zerdeşt lê yanî got na ez serokê pena Kurd im spas û wilo bi nezaket bi rêz lêborîna xwe xwest got ez nikarim bibim berpirsê rêxistina siyasî lê bû endamê KNK yanî ev rexneyê hanê berê jî min li Zerdeşt kiriye dîsa jî ez rexne lê lê dikim yanî ew li ber PKK nikaribî helwest e bêçare ye nikar nikarî wilo wilo bi dizî wê rexna li PKK bike û Apo çi û PKK çi û nizanim çû filan filan lê wextê bû Dem dema helbestê û gotina rast û durist û û helwest vedigere. Şûn di vedigere. Xem nake em em vê mijara hanê deynin alîkî. Pêşniyaz kirin ku ku Zerdeşt Haco Zerdeşt Haco lê birîna xwe xwest. Heval ez nikarim ez karê min e siyasî û siyasetê mijûl nabim û ez berpirsê Rêxistinekî ê nivîskara min navê wî Pena Kurd e. Çê nabe serokê rêxistinekî siyasî bim û û serokê rêxistinekî çandeyî, kulturî a nivîskara bim, yekîtiya nivîskara bim. Kî kirin mecbûr man Kemal Şahîn bibe serokê PYD. Çend meh derbas bû, salek derbas nebû, perçebûn di nava PKK'ê de çêbû di sala 2005 de. Ferhad Ocalan, Osman Ocalan, Nîzamedîn Taşvana hemû qut bûn, grûbekî ji PYD'ê jî qut bû. Ev grûba ku ji PYD'ê qut bû, serokê PYD'ê jî di nav de hatin cem Yekîtî Nîştiman. Ez behsa 2005 dikim. PKK çû ev Kemal Şahîn kuşt. Çû hemwelatiyê Fuad Omer kuşt. Çawa dema piştî wê jî Sîpanê Rojhilat kuştin. Piştî wê Kanî Yilmaz kuştin. Di wê dema ku PKK kadroyên ku ji wan qut bû di 2004 û 5 de berê xwe dabû wan wan dikuştin. Çekdarê Efrînê li Helebê kuştin. Layê parêzer Muhamî Hemzê li Helebê kuştin. Li Dirbêsiyê Mervê Aldar ji eşîra Aldar Ebû Muslim min navê wî ji bîr kir. Li gundê Tilkermê wî jî kuştin. Nema tê bîra min wî dîtî min li Şamê jî dîtî vî camêrê hene rehmetî wî jî kuştin. Gelek kuştin çêbû. PKK dest bi tasfiya insana kir piştî wê perçebûna hanê ji qaşo heybeta xwe vedigerîne. Gelek Efrînî hatin kuştin, kadroyên Efrînî hatin kuştin û kadroyên Efrînî ê di nava PKK'ê de ma Ilham Ehmed jî di nav de bêdeng bûn û şirîk bûn. Çi bêdeng bûn? Şirîk bûn. Ev Fuad Omer jî di nav de. Fuad Omer kadrokî sivîl e ne kadrokî eskerî. Karê eskerî nekiriye. Karê sivîl lê xweziya ji mala Xwedê re karê eskerî jî bikirana. Ji eskera dogmatîtir e. Tu lê tu li axaftinî wî guhdar dikî tu dibê qey ev ya ji li wekî bakuriya diaxive. Wekî robota. Kopiyekî wekî bakurî çawa diaxivin Coca-Cola, Diyarbakir, Qerebe, Qemyon, Kanton eynî wek wan diaxive. Fuad Emer bi karakterî wî ev e. Karakterî dogmatîk û ji karyerîst ji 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 mensiba ji ji cihê hez dike. Ev nerîna kadroyên PKK'ê ji mir gotin li ser wî dema ku ez apoçî bûm. Nerîna li ser Salih Muslim, nerîna li ser Fuad Omer ez niha ez ez dibêjim. Rêxistin bi vî rengî li li Fuad Omer dinerî. Dema Kemal Şahîn tê kuştin PYD bê serok dimîne, radibin Fuad Omer dikin serokê PYD'ê. Fuad Omer bi vî rengî dibe serokê PYD'ê. Carekî di du du dewre piştî wê ja Salih Muslim tê carek di do piştî wê nizam ja Şahoz tê Şahoz Hesen piştî wê nizam va dîsa Salih Muslim vegerî û bi vî rengî û hemû kertonin ha hemû kaxetin qadro madrokî were wê wê pêl serê wan tevak ji bavê wan zêde yî bêjin em em nizanim çi a Fuad Emer rebenekî Xwedê ev e. Ew ê kamîre dikişîne û wilo xwe dizîvirîne wê bejna xwe ya zirav a wek tak rehanê mala min ê wek minara Helebê navî wî Husên Feqeyî ji Efrînê yê li Helebê dijî. Ev ya Qaşo şêwekar bû. Şêwekarekî têkçûyî. Di warê hunera şêwekarî de bi pênc qurşan nayê kirîn. Û ez nas dikim yani ez şêwekarê Efrînê nas dikim. Ez Hesko Hesko, Nîhad Gulê, Nîhad Turk, kî jî hûn dixwazin Înayet Etar, Înayet Dîko gelek kesên şêwekarên ji herêma Efrînê bi nav û deng in, xwedî ezmûne ne, xwedî xurt in, rengê wan xurt e, xeta wan xurt e, ye têgiştî ne, tije ne. Ev yekî têkçûyî bû. Di hunera şêwekarî têkçûyî. Helbestê nivîsanberê xwe da helbestê mala min e ji xwe li helbestê wî guhdar bikin. Kenê me tê ke bi rastî dema ku me lê guhdar dikir, me lê ew dikir kenê kenê me lê dihat. Ev ya Yani tu carî nebî apoçî, vê dawiyê bû apoçî. Ew jî dema hinek problem çêbû di li Sûrî PYD û kesên nêzîkî PYD'ê dihatin binçavkirin ji aliyê rejîma Sûrî a berê. Ez behsa 2003, 4 û 5 û 6 û 7 û 8 dawî ez jî bûm. Yani xwestin min bigirin min xwe da aliyek. Salih Muslim bû dixwestin wî bigirin. Yani rewşekî gelekî ne baş bû. Di wan duê qonaxa di navbera 2003 û 2010 de. Evî rebenê hanê Ja bermalka riya wî jî ewilo bû wekî wekî yê DAIŞ'ê bû. Fotoyî wî berê binerin xweziya ji mala Xwedê re min ji bîr kir min ji ber fotoyekî fotoyekî wî berê min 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 derxistana yanî. A riya wî wilo û li xwe dinerî û porî wî xwe dinerî digot Karl Marxî yanî qaşo mêro. Xwest biçe Iraqê. Rabû çawa kirin jêr pasportekî jina peyda kirin qadro madro haval. Pasportekî jina û û ev çi jêr dibêjin ev eba ev şadir turban hûn çi jêr dibêjin bakuriyê me yê hêja. Wilo sergirtî çavgirtî tişt jê nexuya. Ê jina xwest sînor derbas bike pasport pasporta jina ye pê dikevin şubhetê kar û qelafetî wî dinerin li şiklî wî dinerin dibê viya yani pasport pasporta a jina ye lê qelafet ne a jina ye çi mesele ye. Mala min ê ser serî vedikin û dibînin yekî ahriya wî bi vî rengî ye wî digirin. Wî digirin di wê dema hanê de 2005 û 6 û 7 gelek terorîst ji Sûrî diçûn Iraqê piştgirî û alîkariya rejîma Sûrî a berê. Ev Colanî jî di wê qonaxê de derbas bû. Di qonaxa Colanî derbas bû, ev Hisên Feqe ew jî dixwest derbas bû, wî girtin. Aman zema qurban heyran ez çepgirim, ez alkolîkim, ez nizam çi me, tiştek nema û negot bawer nekirin. Iraqî bawer nekir. Wî xistin hepsê. Min vê çîrokê vê dawiyê nas kir yanî min nedizanî. Dema ez li Sûrî bûm wek nivîskarekî, wek hevalekî, wek helbestvanekî min metnekî nivisand û em îmzeya top bikin em bicivînin piştgirî bang ji bo saziyê mafê mirova saziyê nivîskara wê çaxê min vî karê han kir. Min piştgiriya Hisên Feqe kir û min têkilî û kontak ez apoçî bûm. Min têkilî û kontakt bi nivîskara kir, nivîskarên apoçî ê ne apoçî û me metnekî bi vî rengî derxist. Piştî eviya hat Ewropa dîsa bû apoçî û ja bû agir û bi min ket. Tevlî ku min piştgiriya wî kir a yanî wê çaxê min piştgiriya wî kir ez ne poşmanim yanî nivîskarekî yanî bi bi wilo bi di rewşekî de kenê merotê yanî wilo bînin pêş çav dîmen bînin pêş çavê xwe temaşevanê hêja yek cilê jina lê yê eba jina lê yê turbana jina lê yê ser çavî wî girtî yê hemû reş reş tiştek jê nexuya pasportekî jina di destî wî de yê ser rî wî vedikin dibînin ku dibînin ku viya nêre mêre û riya wî halî wî û fikrî wî wî digirin dixin hepsê sebeb çi bijî yanî ko komîdî bijî Min piştgiriya wî kir. Piştî ku hat vê derê sextekarê ja êrîşî min dikir. Bû bavê meselê û bû apo. Dema em apoçî bûn, me kar û xebata apoçî a siyasî, a rêxistinî, a rewşenbîrî, a rojnamegerî dikir. Ew ew nizam li kur bû wê çaxê yanî. Ne di hesaba de bû, ne di bazarê jî de bû. Yekî din jî wilo yî yanî yekî niha li Swîsrayê ew jî hat mafê ji Efrînê yî. Ji ji Cindêrsê mafê penaberiyê stend ku zilm û zora PKK û Apoçiya û PYD li wî hatî kirin û bi rastî li gorî axaftinê wî dema li gundê xwe bû êrîşî wî kirin, tenekê wî zeytê rijandin, çavsorî lê kirin, gef xwarin, yani tiştên ne baş. Dîsa, dîsa li vir li Ewropa min daxuyaniyekî û bengewazîk nivisand û min îmzeya nivîskara top kir, civand û ew ew daxuyanî me belav kir, piştgirî ji bo vî nivîskarê hane. Ev nivîskar hat Ewropa çend meh derbas bû, bû apoçî. Bû apoçî bû bavê meselê. Û ja êrîşî min jî, ew jî êrîşî min kir, ew jî Hisên Feqe her du jî. Ez çi ji wan re bêjim? Hala ew ne di meseleyê de yî. Bes ev Hisên Feqe di nava PYD'ê de yî niha qaşo mêrik berpirsiyarê ragihandinê yî nizam berpirsiyarê qidama yî nizam ê benîştê nizam berpirsiyarê tiştekî tiştek wilo xistine destî wî yenî. Ê çeqmaqa yî ka ê bê yanî berpirsiyarê çi. Ev ev jî Hisên Feqeyevê sê kesayetiyên giregir, ew xanima jina ku diaxive hene jîkê wêne jîkê û jî li devoka wê xuyayê herêma Terbespiyê û Dêrikê û wê devera hanê. Bi rastî me ew nas nekir, belkî me hev dî bi lê nayê bîra min ew kî ye û xanima hanê. Li mejiyê wan binerin, li qalikê wan binerin, li halê wan binerin, rewşa wan. Yanî mesela stratejî a Rojavayê Kurdistanê niha xebata we, karê we, tiştê we yê dîplomasî ê rêxistinî tenê wilo ketiye qûna azadiya fîzîkî a serokatiyê. Ya eyb ji we re eyb, şerm ji we re. Hûn rêxistinekî siyasî ne, hûn rêxistinekî Rojavayê Kurdistanê ne, hûn rêxistinekî Kurdê Sûrî ne. Ji min re nebêjin em Kurdistanî ne, ji ber serokatiyê we serokatiya we li dijî Kurdistanê ye, li dijî serxwebûnê ye, li dijî otonomiyê ye, li dijî bes behsa Kurdistanê bikin, bes behsa bes derewa li xwe bikin. Ev sextekarî, ev xwexapandin navê vê tevgera hanê temaşevanê hêja, tevgera ne tenê xapoçî ye, ne xelkê dixap tenê xelkê dixapîne, xwe jî dixapînin. Xwexapandin, tevgera xwexapandin ancax mere dikare bi vî rengî nav li wan bike. Partiya Yekîtiya Dogmatîk û tevgera xwexapandinê. Manşetekî xweş em ê bikin mijara vê xeleka hanê. Eynî ez niha dibêjim, niha nehat bîra min, ne li ser bala min bû ez çi manşet deynim lê ez ê vê manşetê deynim. Partiya Yekîtiya Dogmatîk û tevgera xwexapandinê. Me li hev kir, baş me li hev kir. Em biçin em biçin mijara xwe ya din. Em wek Hêza Sûriyeyê Demokratîk, wek hêzên YPJ'ê em xwe li hemû bajarên Sûriyeyê bikaribin rêxistin bikin. Ne tenê li bajarên Kurda, ne tenê li Dêrezorê, ne tenê li Reqayê û Tebqayê, li Şamê jî, li Latqiyê jî, li Siwêdayê jî, li Helebê jî, li Humsê jî erk û berpirsyartiyê me ye ku em bikaribin li van bajarana jî xwe bi rêxistin bikin. Kê em vê yekê dibînin, bi rastî jî gelê Sûriyê. Salih Muslim derdikeve dibêje bere gelê me rehet be em xurt in em nayên xapandin. Me behsa daxuyaniya wî di xeleka derbasbûyî di hefteya derbasbûyî kir. Û bi rastî daxuyaniyên PKK, daxuyaniyên PYD gelê me li Bakurê Kurdistanê tetmîn nake. Bawerî li cem wan çênake. Xapandinekî mezin heye. Derewekî mezin heye. Ew ê bikin yanî wê bêjin teslîm bûyîne jî ha yanî xapo xwe teslîm kirî dibêje berxwedana Îmralî. Bijî berxwedana Îmralî. Tişti niha berxwedana Zebeşa yê berxwedana çi berxwedana nizam çi berxwedana Îmralî çi li berxwedayê 24 saet rojî girtiyê na 48 saet rojî girtiyê na di îşkenca de derbas bûyê na ev berxwedana hanê çi roj kîj roja vegerin vegerin roj kîj roja Ev 25 sal e serokatî di esaretê de ye û serokatî di zap kuro hay xwelî ser ev 25 sal serokatiya te gotî dewleta Tirk a dagirker na. Serokatî dewleta Tirk rexne kiriye na. Kuştina Sakîne Cansiz 2013 de li Parîsê rexne kir Apo na. Kuştina Elî Heyder Qeytan rexne kir na. Riza Altun rexne kir na. Ji ber ku Apo nas dike ne dewleta Tirk li dû wê yî, PKK li dû wê yî. Yanî tev şiroveya min ji meselê re ev. Ji ber vê xapo dewleta Tirk rexne nake. Deyne vê alîkî yanî. Dewleta Tirk çekên kîmyewî li hemberî gerîla bi kar anî. Û PKK daxuyanî û bangewazî û navnetewî hey xwelî ser no serokê we rexne nake. Serokê we nabêje ez şermezar dikim. Ji bo piştgiriya ew keç û xortên Kurda ku bi çekên kîmyewî hatin kuştin ez ê rojek di roja têkevim rojiya birçîbûnê ne a mirinê ne a mirinê vê jî nake. Tu carî di daxuyaniyê xapo de niha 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 piştî pêvajoyê piştî ji pêvajoyê û heta niha ji 27 Sebatê û heta niha gotinekî rexne ji bo dewleta Tirk heyî tune. Heqî wî ye, heqî wî ye. Heq wasa tawîz daye, piçik rexne bike. Vê heqê hanê, vî mafê hanê bi kar nayne. Îja berxwedana Îmralî çi? An teslîmbûyîna ji rejîma Colanî jî re beşek e ji teslîmbûyîna ji rejîma Tirkî re. Beşek e ji ber ku tu teslîm bibî ji Tirka re yanî tê çi li li hemberî Colanî tê li ber xwe bide. Berxwedana li hemberî Colanî û teslîmbûyîn li hemberî Tirka. Tê çeka teslîmî dewleta Tirkî bike, tê ji wan bêje çekê xwe deynin û tê rabe tu ji Qesedê re bêje çekê xwe na tu çekê xwe bihêlin. Ev çi derew e? Hinek pkk hinek apoçî û loxa ev xapandinê hanê di nav xelkê de belav dikin. Xapandinê ku çî wela serokatî gotiye ji birê xwe re gotiye. Birî wî dirgitî gotî bere qesede sîlahê xwe bihêle û teslîm nebe û li ber xwe bide û nizam çi derew. Bere nivîskî apo nivîskî bi bi Perwînê diçe û tê nizanim kî diçe û tê bere ji wan re bêje. Çawa çawa Dewlet Baxçelî serokê MHP'ê dibêje ji apo re Eşkere, zelal, tekez, bêguman, bêşubhe bêje. Apo bêje qesede teslîm bib, sîlahê xwe teslîm bik. Dewlet Baxçelî vê ji Apo dixwaze. Ez jî ji Apo dixwazim Apo bi zelalî, eşkere, bêguman, bêşek, bêşubhe bêje qesede çekê xwe berned. Yan nebêje qesede eleqa me bi çekê te tune. Tu datînî tu bi kêfa xwe tu daneyînî bi kêfa xwe. Xwe ji vê mesela hanê bêrî bik. Xwe ji vê mesela hanê bişo. Ne çir çira telefonê te xapo wê mîtê telefon tê xedistê te mît. Û bêje ev Mezlûm Ebdî re biaxiv, bi Emerîkî re biaxiv, bi nizanim kî re biaxiv. Ev biçek Fuad Kaf pîs bike, biçek Zibêr Eydar pîs bike, biçek Mezlûm Amed pîs bike, Riza navî wî çi ye Adem Uzun Çek guhî bade hey tu bi Ebdulselam Mistefa û tu bi Zuhat re neaxive vana ne li ber tiştekî ne. Tu bi Îlham Ehmed jî re neaxive ew jî ne li ber tiştekî lê van kesê ku tu bi wan re diaxive tu wan wilo pîs dike. Bi rêya mîtê mît telefon diqidistî wî. Ma apo bi kêfa xwe kare telefonê rahêje û wela min bêriya Min bêriya Zibêr Eydar kirî ka laz ez guhê xwe bi dengê Zibêr Eydar xweş bikim, şêrîn bikim, kil bikim. Tişkî wilo tune ye. Sextekariya ku heyî, teslîmbûyîna ku heyî bi sextekarî ji xwe re li yanî we we dît yanî vê rebena hanê dibêje ne tenê Rojavayê Kurdistanê me herin Der'ayê û me herin Swêda û me herin Şamê û Helebê û hemî tiştî organîze bikin ku hemû li wê derê jî gelê xwe organîze bikin. Keçê Xwedê ji te razî, Xwedê ji te ji dê û bavê te bihêle ku devoka te bî wekî aba kuriya. Em nizanin kî wekî bakuriya diaxive. Kadroyê ma ne kadroyê kî bi zimanekî cuda biaxive divê wek wan biaxive wekî bakuriya biaxive. Qalibe yanî wekî qalib we fabrîkeya robota ê wek wan biaxive bi vê xapandina hanê derdikeve pêşberî gel û em ê li Sûriyê belav bin. Keçê tê 40 Sûrî belav bi. Te ji Helebê derxist. Bi peyman te ji Helebê derxist. Tê 40 Sûrî belav bi. Yanî derew û xapandin wê ji gelê me re wilo belav dikin û ev gelê me ev ev apoçî ev xapoçiyê li Ewropa jî wê ji me re li ser TikTokê û dema tu behsa van rastiyê hanê dike. Ya weviya dev davê ji şehîda kuro hay xwelî ser kî dev avêtî şehîda. Eviya dev davê ji serokatiyê Serokatiya me pîs dibe kuro serokatiya te te û şehîdê te û Kurdistana te û doza te û hemû tiştê te pîs dike û dixe bin nigê Tirka. Kî kî yanî wilo wilo mijî kî nizam çawa. Wê rûnên û ji hevdûr xweş bikin û şabaşa ji hevdûr bikin. û civata bigerînin û êrîşî filan kes bikin, êrîşî bêvan kes bikin. Ev ya ev ya li Wuppertalê ka enek wî nas dike, ev ya li Ostende yê kesek wî nas dike li Ostende, ev ya li Brukselê li Gêntê ye, ev li Êsin e û wilo çavsorkirin û gefxwarin û xweziya ji mala Xwedê re ku wilo mêr bana jî. Wilo te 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 wan bidîtana ku ku hûn mêr in, hûn wilo şêr in ava serokê we diherin wî rizgar bikin. Ya polîs tê ber wan, li dora wan diçû tê, polîs ban wan dike ji bo lêpirsînê we gefxwarin xwariye, we tehdîd kiriye, we we şîkayet li hemberî we heye, a wilo direhilin ha. Bi xwe dimîzin, bi xwe dimîzin ji tirsa. Û tên li ji wan re quretiyê wan û û li ser Facebookê û li ser ji xwe bûne bavê TikTokê û civata da dixin û heval de bêj de be axiv heval û ja namûna namûsa dev davêjin namûsa xelkê û dev davêjin kerameta xelkê û û piştî wê bijî Serok Apo. Yani eynî wekî wekî heşay hizûra we yani ev ev qehpkên ku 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 pîstiya xwe dikin û dawî dibêjin çok şükür şükür ji Xwedê re elhamdulillah û la ilahe illallah û nizam Allahu ekber. Wê pîstiya xwe bikin wê dev bavêjin namûsa xelkê wê êrîşî xelkê bikin û dawî bêjin bijî serokatiyê û Kurdistana serbixwe û nizanim çi û ji van Van diruşmeyê hane. Tevgera dogmatîk, tevgera xapandinê hevalê xwe, endamê xwe, alîgirê xwe bi vî rengî wilo perwerde kirî. Wilo kerwerde kirî. Wan wilo ker kirî, ker leşme, ker leşme. Wilo kerwerde, ne perwerde, kerwerde, ker leşme, kole leşme. Bi vî rengê hanê wan xistî rewşekî vî ku ew rast in. Guhdar nekin. Li Selîm Çirûkeye guhdar nekin, li Hoşeng Gosê guhdar nekin, li Salih Aras guhdar nekin, li evana xayin in. Evana êva çi xayintî kirine? Lêborîn ji dayikê eskerê Tirka xwendine xwestine na. Doza Kurd firotine dewleta Tirkî na. Qurişek pere ji dewleta Tirk girtine na. Nan û ava wan ji cem dewleta Tirk na. Dewleta Tirk wan diparêze wekî ku serokê newewî diparêzin na. Êvana çawa maaşê xwe ji dewleta Tirk distînin wekî Tuncer Bekirhan û û Perwîn Buldan û evê din na. Sibê nîro êvarê av xayîn û ev xayîn û ev xayîn û ev xayîn. Yêrê birê me yanî çi tu çi hatî tu tu li kur e tu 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 di guhê gê de yê tu li kur e hema xayîn xayîn. Bi vî mantiqê hanê mixabin bakurî şiyar dibin. Bakurî şiyar dibin. Binerin li bakurê Kurdistanê tevgera ciwana ciwanên nasyonalîst, ciwanên niştimanperwer, ciwanên neteweperwer tevgerên ciwana fireh dibe. Pêş dikeve. Rastiya PKK eşkere dibe. Nema wek berê. PKK xwe diçirîne û didirîne li vir li Ewropa meşekî li dar bixin berê bi bi dehhezaran dihatin di salên notî de 200 300 hezar di kes li Kölnê dicivandin li Frankfurtê dicivandin niha nema nema du meh sê meh çar meh xwe digivêşin xwe diçirînin 10,000 jî nayê nayê û ja xapandinê û kamîra û çita wilo lîskên ragihandî bi sed hezara gel çir û vir çir iç û ir çir û vir medya PKK medya iç û ir medya çir û vir medya sextekarî û xapandinê xelk dixapînin û ew jî xelkî bawer dikin tê çi ji wan re bêjî bi vî rengî jiyana xapandinê. Yanî di navê medya xwe dikin medya azad, medya dogmatîk û xapandinê. Navê partiyê xwe dikin partiyên demokratîk lê tersî wê partiyên dogmatîk in. Navê xwe dikin tevgera azadiyê lê zindanekî mezin. ji bo nerîna azad, ji bo helwesta azad, ji bo kesayetiya azad. Tê çi ji wan re bêje? Li vir ez têm dawiya vê xelekê heta xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.